Jiber germbûna hewayê ava golên ên çûkan paş ve vedikşe û ber vê zuhabûnê vediçe. Di bajarê Amêdê gola bi navê Qabaxlê bi navekê din jê re dibêjin gola siruşta çûkan pisporan ditirsîne. Lewra li ser vê golê du süt cûreyên çûk dijîn. Ava golê vêga 200 metro vekşiyaye. Küresel ısınmaya bağlı kuraklık. Kabaklı Göleti de bu kuraklıktan بحلاندنا چیایên cement ên cîhanê demsalên welatan û keş û hewaya cîhanê jî digahire. Ev gol gola çûka ye. Em jê ra dibêjin cinneta çûkan. Li ser vê golê bi hezaran cûre û cinsên çûk dijîn. Lê mixabin ava wî diçike ev jî me ditirsîne. çünkü yeterince yağış almadı. Li gola Qabaxliyê de çûkên ku cinsên wan pir kêm li cîhanê hene têdî tin jî dijîn. Lêbelê spor dibêjin ji ber germaya hewayê beriya di dema koçkirinê de li ser rê wê bimirin. Suyun azlığından dolayı maalesef burada beslenen, burada Divê mirovatî û rayadar bi lez û bez çareyek ji bo nîvan çûkan bibînin. Heger gola avê bi vê lezbûnê zuha bibe ew ê çûk ji ber nebûna avê bimirin. karşı karşıyayız. Li derdorê devera Amêdê gelek golên ku bi ava baranê tije dibin bi bilindbûna pileya germaya hewayê avê golan kel bûn û zuha bûn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.